Verne Doç, merhaba Valneja. Bi dersekî nû dîsa ez li pêş berî me. Dersa me îro derheqê ven û zonstê da ye. Gelo ven çi ye? Ven tê wateya heke. Heke. Dem nîşan dide û xebatên ku tên dubare kirin em ê li wirde venê bikarbînin. Sermînaka em ê baştir fam bikin. Qurala venê jî ven nebin zat çê dike ji ber wî ê çi be ê verb here dawînê. Lêkerê here dawînê. Pêşî ven tê, paşî subyekt tê, paşî tiştên dinê dem hebe dem tê, obyekt hebe obyekt tê, cî hebe cî tê û herî dawî verb tê. Sermînaka em herin wenn es regnet ve heke baran bibare bleibe ich zu Hause, ez ê li malê bimînim. Wenn du willst, heke tu bixwazî können wir zusammen lernen em dikarin bi hev re hîn bibin. Wenn ich Zeit habe, heke dema min hebe rufe ich dich an, ez ê li te bigerim. Wenn ich müde bin, heke ez reht bim, trinke ich Kaffee. Ez kahve vedixwim. Wenn Kinder spielen ve wekta ku zarok bilêzin, sind sie glücklich, ew kêfxweşin. Belê, wenn bi vî hawê ye, hawerin em zonstê, zonstî îtir e. Yani çi? Qurala wî Hauptsatz e û pişta zonstê, pişta verb tê, herî dawî jî subyekt tê. Anû? Di venê de lêker diçû dawînê, di zonstê de lêker piştî zonstê tê. Vî ez bîr nekin. Lern dibe hîn bibe, sonst fällst du durch. Îtir têtê de bimînî. Mizekin piştî Hauptsatzê tiştekî neyînî tê gotin. Zonstê de em vîya bikartînin. Piştî Hauptsatzê tiştekî neyînî. Mize tiştekî neyînî heye. Dibe te nexwînî, te hîn nebî, têtê de bimînî. Ti neşoğlî, ya ji ti ders neşoğlî têtê de bimînî. Durchfallen. Lêker em e durchfallen e durchfällst. Fällst û paşî durch. Tren bare. Beeil dich, lesk dibe. Leznekê çi bibe? Wî çaxê em ê bi zonstê. Em ê vêya vebêjin. Sonst kommst du zu spät. Te dreng be. Beeil dich, îtir, te dreng be. Mach deine Hausaufgaben. Dibe spartekên xwe çêke. Pekî ti çînekê çi bibe? Em ê bi zonstê vêya vebêjin. Sonst darfst du nicht fernsehen. Îtir, ti nikarî televizyonê temaşe kî. Ya te spartekê xwe çêkî ya jî televizyonê temaşe nakî. Sich dich warm an, son erkennst du dich. Dibe germ li xwe ke, cilên germ, cilên ku te pê germ bî li xwe ke, anziehen. Lever lêkera me anziehen e dîsa tren bare. Cilê germ dibe germ li xwe ke? Germ li xwe nekê çi be? Zonstê dîsa em ê vebêjin. Sonst erkennst du dich. Tê serma bigirî dibe. Sonst erkennst du dich. Tê serma erkeltin sermagirtine evalno. Mijîro sermagirtiye. Belê dersa me îro bi vî hawê bû. Îro em çi hîn bûn. Wenn û sonst çi ferqê heye di nava wan da? Em wî hîn bûn û çawa em hevoka çê dikin em wî hîn bûn. Piştî zonstê tiştekî neyînî ê were, piştî zonstê lêkerê were,
piştî venê lêker diçe dawînê û di venê da têwateya hekeyê û di venê da xebatên ku tên dibarekirin em bi venê wan bikartînin bi venê em jî vê dibêjin. Berê sekîno bimînin bi xêr û xweşî de bi xatirê we hevalino dem baş.